سڵاوتان لێ بێت بینەرانی کوردسات نیوز، من ئاڕۆ تۆفیقم لە ئەڵقەی ئەمشەوی بەرنامەی پانۆراما پێتان گەیشتینەوە. ڕووداوەکانی سووریا بەرەو چ ئاراستەیەک هەنگاون؟ ئەوەی کە ئێستا بینین لەسەر ساحەی سیاسی ئەو وڵاتە پێکهێنانی حکوومەتی کاربەڕێکەر و ڕاگوزەرە کە لەلایەن ئۆپۆزسیۆن و بەرەی تەحریرولشامەوە حکوومەتێک پێکهاتووە و سەرەک وەزیرانێک دیاری کراوە بۆ بەڕێوەبردنی وڵات لە سەردەمی ڕاگوزەر و ئینتیقالیدا. هەر ئەمشەویش ئەنجومەنی ئاسایشی نێودەوڵەتی لەسەر داوای ڕووسیا کۆبوونەوەیەکی داخراو لەسەر دۆخی تازەی سووریا ئەنجامەدا. کۆبوونەوەکە داخراوە لە پشت پەردەوە ئەنجامەدرێ. دیارە ڕووداوەکانی سووریا گۆڕانکارییەکی گەورەیان بۆ ناوخۆی ئەو وڵاتە دروست کردووە، هەروەها لەسەر ئاستی هەرێمایەتی و نێودەوڵەتیش بە هەمان شێوە گۆڕانکاری گەورەی هێناوەتە ئاراوە. زۆرێک لە وڵاتان پشتیوانی ئەو ڕەوتی گۆڕانکارییەکەن کە ئێستا لە وڵاتە هاتۆتە ئاراوە، بەڵام بە ئاشتیانە و بە هێمنی و بە تەبایی و تەوافق لە نێوان سەرجەم پێکهاتەکانی سووریادا کە دۆخی ڕاگوزەر لەو وڵاتە تێپەڕێنێت. دۆخی سووریا بە کوێ دەگات؟ هەوڵەکان بە چ ئاراستەیەکە بۆ چەسپاندنی بنەماکانی دیموکراسیەت و دروستکردنی دەوڵەتێکی مەدەنی لە ئێستادا لە سووریا؟ ڕۆڵی کورد بە دیاریکراوی لە حکوومەتی ئایندە بۆ بەڕێوەبردنی ئەو وڵاتە چۆن دەبێت؟ لە ئێستادا کوردیش ناوچەیەکی بەرفراوانی لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی ئەو وڵاتە بەدەسەوەیە. دیارە کۆمەڵێک ناوچەی دیکەش لە دوای ئەوەی کە ئەسەد دەسەڵاتی بەجێهێشت کەوتە دەست کوردان لەوێ. سەر ڕۆژاوای کوردستان و هەسەدە و هێزەکانی سووریای دیموکرات توانیویانە بە تۆکمەی ئەو ناوچانەی خۆیان بپارێزن. ئەمریکا هەر لە سەرەتای ڕووداوەکانەوە ڕایگەیاندووە کە تەداخول لە ڕەوشی سووریادا ناکا، بەڵام دەمێنێتەوە لەوێ بۆ سەرهەڵنەدانەوەی داعش و هاوکاریکردن و یارمەتیدانی هێزەکانی هاوپەیمانیان کە بە دیاریکراوی کوردە. ئەمشەو گفتوگۆکەین لەسەر کۆی ئەو ڕەوشەی کە ئێستا لە سووریا دەگوزەرێ، هەوڵە نێودەوڵەتی و هەرێمایەتیەکان بۆی کە ئەو وڵاتە بە ئاراستەیەکی دیموکراسی و مەدەنیانە دۆخی ڕاگوزەر تێپەڕێنێ، بە میوانداری بەڕێز ئەحمەد سلەیمان سیاسەتمەدار کە بە سوپاسەوە لە ڕێگای سکایپ لە شاری قامیشلۆ لە ڕۆژاوی کوردستان لە بەرنامەی پانۆراما لەگەڵمانە. کاک ئەحمەد سلەیمان سڵاوت لێبێ، سوپاست دەکەین کە لە بەرنامەی پانۆراما میوانی ئێمەی. لە ئێستادا هەڵسەنگاندنتان بۆ ڕەوشی سووریا چۆنە؟ دۆخەکە چۆن ئەبینن و تەقدیرتان چییە و هەروەها یانی پێشبینیەکانتان چییە بۆ ئایندەی سووریا؟ بەرێ گەلێک سپاس ji bo te û herwiha ji bo Kurdsat û temaşevanê Kurdsat. Bêguman destpêkê de ez dixwazim bêjim ev do rojek dîrokî bû di dîroka Sûriye de li cem xelkê Sûriye. Rejîmek hilweşî ew rejîm bi rastî gelek rewşek xerab li dû xwe hişt. Her wiha jî di hebûna xwe de wek desthilat dijayetî, cudatî, binpêkirin ji bo mafê xelkê Sûriya. Ew nikarîbû wan tiştê ku pêdiviyê xelkê Sûriya bi cî bike û hûn dizanin taybet piştî 2011 bi navê Buhara Erebî ji xwe Sûriya ket yanî wek Ereb dibên yanî rojek darî di nema dihat fêmkirin wê bi çi alî di. Bi rastî baweriya xelkê Sûriya jî belkî di wê de bû digot gelek zehmet e ku ev guhertin çêbibe ev rejîm ji ber ku wek dîtinê xelkên yanî bêtir ê dewleta digotin yanî bedîl ji vê rejîmê re bedîlekî îslamî ye û ewa jî nayê qebûlkirin. Rejîmê jî wilo li ser wê ava dikir. Her wiha jî hevalbendê wê heger Êran be, heger ew Hizbullah û hêzê bi wa girêdayî û Rûsya jî alîkarîk baş pêr dihat kirin. Rejîmê ji dêv re yanî alîkar bi xwe re karibe vê derfetê ji van salayê derbasbûyî de qezenc bike û karibe rewşa xwe baştir bike bi xelkê Sûriye re mexabin hêç yanî ne di bala wê de bû tiştekî bi xelkê Sûriye miletê Sûriye bike. Dîtina min de wê ajot ber vê biryarek wilo navdewletî û hinek hêzên wek Emrîka, wek Brîtanya, wek Ferensa, Îsraîl. Tirkiye di nav hev de û heta belkî yanî Rûs jî karîbûn qanî bikin bi vê bi vê dîtinê gê divê ew guhertin bê kirin. Ev guhertin jî bi rastî tiştek mufaci û bi nisbet xelkê Sûriya lê aniha îro wayê ev rejîm çû rewşek nih li Sûriya peyde dibe. Wek te kerem kir got bi rastî yanî her kes îro Lê li bendeyî ka wê bi çi alî dihere, wê bi ku dihere, ew hêzên ku ge îro yanî bêtir desthilat nêzîkî wan ê, bêtir di nav destê wa de yê, ew yanî ne ew yanî wek dibêje rast e, belkî di van çend roja dikarîbû gotinekê bibêje pê dilrehetîkê bike, di karê ku wexta ku ji Heleb di dest pê bike heta bi Şamê heger hinek meşakilim Li vir li vir yana wekî din yanî bi rastî rewşek di hembera welatiya de û di nav xelkê de jî karîbû destê xwe deyne ser nehêle tiştê xerab û kuştin û û ew tiştê gi xelk li bende hev û û di meselê tolhildanê de yanî întîqam û ew jî û the'er di nav xelkê Sûriya de gelekî mumkin e lê nehişt rê nedaye heya ana tiştekî baş e. Lê wek te dî îro Amerîka dibêje, Brîtanya dibêje, Frensa dibêje ev dewletê mezin dibêjin Em bi xwe li bende yanî vê ev ev desthilata nih kayê bi ku de li bende yanî karê wan in ew kareya gelo wê Sûriye ber bi welatekî demokratî de karibe ji wê rewşa ku derbas bûyî îstîfade bike û rewşek nih yan wê Sûriye yanî têxe destê nirînekê di bin siya Ixwan Mislimîn û Îslamê û ewê û bi rastî ewaya ne çareserîkî ji bo Sûriyeyê, ewaya îca merhelak nih ji nexweşiyê û ji xerakirinê di hundirê Sûriye de wê dîsa jî em ê vegerin qonaxa wek Ereb dê El-Murabba El-Ewwel. Em bihêvî ne, em bihêvî ne ge yanî yanî wek dibêje ev dewletê ku ge ev ev ketelog û ev sînaryo danîne bidin pêşiya çavê xwe ge miletê Sûriye Teebiyê miletê Sûriye bi haceta alîkariyek ji nav dewletiyê dikare rehetîkê û aramiyekê li cem wê çêbike û di pêşiya wê de avakirina desthilatek ki xelkê Sûriye bi tevayî jê razî bin û her wiha jî tê de hevbeş bin. Berez kak Ehmed yanî ئەم مەرحەلە ئینتیقالیەی کە ئێستا یانی وڵاتی سوریای پێدا تێدەپەڕێت یانی ئێستا ئەمڕۆ بەری تەحریر شام یانی بە هەمانگی لەگەڵ سەرەک وەزیرانی پێشووی ڕژێمی بەشار ئەسەد، یانی کەسایەتییەکیان دیاری کردووە کە ئەویش محەمەد ئەلبەشیرە بۆ یانی سەرەک وەزیرانی حکوومەتی ئینتیقالی. تەنها پێویستە یەک ئالیە بەشدار بێ لە حکوومەتی ئینتیقالی یاخود نەخێر هەموو ئالیەن سووریا بە هەموو پێکهاتە و نەتەوەی جیاواز پێویستە بەشدار بن لە بەڕێوەبردنی سووریا لە مەرحەلەی ئینتیقالی. یەنی ئەو هەنەک زەحمەتیە وێ هەنە گ دکارە بێ ئیرۆ ولۆ ئەو ڕەنگەکی گە هەر کەس تێ دە پێشدا بێ زەحم یەنی بشکلێک العفو بشکلێک واقعی یەنی زەحمەت ئەو مەسئەلە گ کاربن ولۆ کاربن وان بینی جەبهە مانا ئانها ئیرۆ شامێ کەسەکی دن تونە یە ئۆپۆزیسیۆن ژ غێری هەیئەت تەحریر شام و هەڤالبەندێ وێ شامێ تونە ولۆ ژی ئەو ڕێجیما بەرێ هەگەر هنەک Eger serokwezîr bi ê dil dû xweştin û evana jî nema şirîkê vê merhela nihin, tenê wek dibêjî çawa karibin desthilatê teslîmî Heyet Tehrîr Şam bike. Kesek li Şam îro tune ji xêrî vî alî tenê. Ji bo wilo jî îro belkî hinkî zehmetiyê wê hene. Eger evana dajon ber yanî halat mueqet yanî bes tenê hikûmetekê ava bikin ji bo meselê nehêle fewda û nehêle xerabî û wilo jî haziriya ke li merhelak întîqalî dest pê bike, Li gor biryara 22 54 ew a giring e a ge yanî biryarek navdewletî ye, biryarek îro wek dibêjî dide pêşiya xwe çawa meselê gelek jê tiştê wê wa yanî ana çareser dibin. Heger mesela vegera xelkê rê vedibe ge xelk vegere welatê xwe û cê xwe û ewê xwe bi aramî belkî di wê alî di kurd tenê cê mexabiniyê ge nikare vêna. bike. Lê li aliyê din ê xelkê Sûriye wayî bi rehetî vediger welatê xwe, vediger malê xwe, nav xelkê xwe. Ev yek. A di dua ji xwe Sûriye wexta ku ana rê vebe wê karibin alîkariyê jî li gor biryara a 22 54 bigihe her derê heger navdewletî hazir bin alîkariya xelkê Sûriye dimîne. Dimîne ew yanî ew danûstendina xelkê Sûriye û her wiha jî kongira ku bê avakirin û destûra ku ji bo Sûriye bê dîtin ew û merhela întîqalî hikûmetek çêbibe heyanî çend mah haziriya întîxabata bike piştî ava ew. Ana ev şiklê demkî wê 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 wek bêje ji bo nehêlin bêtir fewda çê. Li taliya wê na jî eger alî wilo tiştekî xelkê Sûriya wê tê tune be yanî hikûmetek ji alîkî de be û di bin destelatek wilo bi rastî bi nerîna xwe jî Sûriya nema kare yanî gelekî zehmet be Sûriyek nav yanî merkezî be gelek zehmet e û a dua Sûriyek yanî ji alîkî tenê jî nema kare hikûm bike ne di aliyê xwe yê dînî ne di aliyê xwe yê qewmî divê Sûriyek berfireh karibe xelkê Sûriye îhtîwa bike, bernamicekî siyasî jêr hebe, ew bernamicê xelkê Sûriye gişî di rehet bike. Yana wê Sûriye têkeve alozîk dide û nexweşîk dide û ca di fewda de berê rejîm hebû karîbû destê xwe deyne ser rewşa Sûriye gi bi qem'ê be gi bi ecîzê xwe yê emnî be ana fewda ki îro her gundek kare ji xwe re welatekî ava bike. Bêguman wê ne tiştekî rehet be û Sûriye nikare یانی بەردەوام بۆ بابەتی بۆ بابەتی بەڕێوەبردنی یعنی سووریا لە ئێستادا چکە جەناب داماژت بۆ داکە لە ڕابردوو قەرارێکی ینی نێودەوڵەتی هەیە ینی قەراری مەجلیسی ئەمن هەیە بۆ ینی چارەسەرکردنی کێشەکانی سووریا و هەر ئەم شەویش ینی ئەنجومەنی ئاسایش مەجلیسی ئەمن ینی بە مغلقی کۆبوونەوەیەک سازەکات پێتان وایە ینی لە چوارچێوەی ئەو کۆبوونەوەیەدا قەرارێکی دیکە بۆ بەڕێوەبردنی مەرحەلەی ئینتیقالی لە وڵاتی سووریا بێتە دەرکردن یاخود نەخێر پێویستە لە ناوخۆی سووریادا ئەم بڕیار و قەرارانە دەربچێ بۆ بەڕێوەبردنی ئەو وڵاتە لە مەرحەلەی ئینتیقالیە؟ ئەڤ بێگۆمان ئیرۆ ئەڤ جڤات گرنگە گەلەکی و تێ سەر داخوازا ڕووسیای، ڕووسیا ژی تو دزانێ بە نسبەت وێ سووریا یانی وەک دبێژێ جێ نگێ وێ بوو د سەر بەحر ئەبیەض متەوەسط و د مەنتیقا ڕۆژهەلاتا ناڤین دە و ژێر گەلەکی گرنگ یانی لێ یانی ڕووسیا ئیرۆ وەک دبێژێ ژ ناڤ ڤێ مەسەلێ bi dûr dikeve ne کێفا خwe ne bi hemdî xwe û belkî nema karîbû ji ber rewşa wê li Ukranya û nema karîbû alîkariya rejîmê bike û rejîm jî ew ew dibêje, dibêje me kir û nekir nikarîbû yanî ne alî me bike ne alî xwe bike gi rewşek neh bide gi em karibin yanî rewşek baştir li hundirê Sûriye de ava bikin mexabin îro yanî di vî alî de Rûsya jî ji bo perjewendiyê xwe û belkî Êran jî erê rast ji Sûriye derketî bes Êran hebûna wê di hundirê Sûriye de ne hema yanî çar leşkerê wê ne yanî îro xelkek di Sûriye de bi Êranê ve hatî girêdan em bixwazin em nexwazin wek çawa ana xelkek bi Tirkiyê bi girêdayî xelkek bi Kurdistanê bi girêdayî xelkek wilo jî Êran jî rolek wê di hundirê Sûriye de hîn berdewam e ne bi çar eskera derket dibêje wela karê nema kar tesîrê bike. Ji bo wilo jî evana yanî wek min got yanî tirsek mezin li navdewletî xaseten ku îro Amerîka dibêje em yanî em ne gelekî hazir bûn yanî em nizanin çawa çê bû xwe ji ber dide alî tev ku ew yek ji yanî alîgirê ev rewş ku ew Brîtanî wilo jî Îsraîl û Tirkiye yanî evana ev hazirî kirine bi dîtina me yanî tirsa Rûsa û wê di wî alî de bijî ku Sûriye ku bê avakirin divê yanî ne jê bê pe'r bin û her wiha jî ne bi rengê ku yanî giş dibêjin evaya hêzên irhabî bûn îro rast dibêjin em de karê wan in, gotinê wan baş e bes ev bide karê wan in û ev di lîsta torîrê de ne lê divê wek dibê ji waqi' Wek waqe'ê ku xelkê Sûriye li ser wê bê avakirin ev in, taliya talî wek Taifa Lubnanê. Yanî ev xelk in ê ku li Sûriye de îro karîbûn vê guhertinê bikin, bêguman wê şirîkê desthilatê bin jî. Lê ev şirîktî wek min got ji bo tirsa pêşeroja Sûriye û bi taybet giringiya Sûriye di devera Şerq el Ewsat de giringiyek gelek mezin e. Yanî avakirina wê xweşkirina Libnanê, a Urdunê, a Iraqê, a Tirkiyeyê û xerakirina wê jî xerakirina van dewleta ye. Ji bo wêna jî giring e ku ev dewlet îro heger desthelatek bê Sûriyek ne Sûriyek avakirî be tê de yanî ev alî giş bitirsin ji bo wilo jî ev ez dibêjim ev civat yanî digihê wê û a din Nek wê biryarek ne bes wek berê jî ana dihat gotin. Berez Ehmed yanî xۆی زۆر لەوە لەوە گرنگتر لایەنی ینی ئاسایش و ئەمنی سووریایە چکە بەڕاستی ئێمە زانین ینی سووریا ینی دراوسێ دراوسێیشی نزیشی ئیسرائیلە و ئیسرائیلیش ینی پێتان وایە ڕازی بێ بەوەی کە دراوسێیەکی تا ڕادەیەک وڵاتێکی تێکدەر یاخود کۆمەڵێ خەڵک کە. پێشتر یانی بە ئیرهاب و تیرۆرست ناویان دەرکردووە ئەو وڵاتە بەرێ بەڕێوە ئەهێڵێت یانی ئاراستەی بەڕێوەبردنی ئەو وڵاتە بەو شێوازە توند و تیژێ یاخود بەو توندڕەویە بڕوات؟ نە یانی شخوا یانی ئیسرائیل دەستێ وێ دڤێ گوهەرتنێ دهەی دەستێ وێ ئالیکاری bi van hêzar kirî ji bo xatirê ev rewş bê dîtin û belkî berî aniha li cem wêna jî digot yanî ji rejîma Esed çêtirtir ji ser sînorê me tune ne rojekê yanî şerek çêbûye ne rojekê ji alî wan de yanî ev sînor hatî tecawizkirin jêr gelek razî bûn yanî lê nema ewan jî nema wek dibêje ev rejîm nema karîbû berdewamî aniha îro Ew tirsa mezin li ser Îsraîl bi nisbet rewşa dindirê Sûriye de, yanî ew hêz di Sûriye de nema ku tehdîda wan bike. Lê tehdîd bi çi alî ye? Heger ev hêzê tendrew li wir, li Der'a, li Colan ew yanî bi cî bibin wê çaxê yanî tiştê ferdî yanî ger dewletek merkezî neyê avakirin bi şeklekî sultak wek te kerem kir got mesela esayîşê û ew ê ne di bin biryarek dindirê Şam de bê avakirin Wê çaxê her cîkî ji xwe re dewletek be, ji xwe wê gelek xeter be li ser Îsraîlê. Ji bo wilo jî di dîtina me de ev civata îro a yanî Meclis el Emin evaya wê wê wek berê jî yanî xelkê digot 22 54 bi haceta yanî wek dibêje tiştê pê girêdayî nihtir jî di nav Meclis el Emin de biryarên din jî derkevin ji bo alîkariya wê bi çawa tenfîz bibe. Îca tew rewşek nehatî dîtin ka wê Ev gelo wê çawa karibin ew hikûmeta entîqalî çêbikin? Wê çawa karibe bihêli gi ev Heyet Tehrîr Şam van hêzê din qebûl bike? Yanî ana mesela li cem wan belkî hêzê esker tenê xwe dibînin maf gi karibin vê sultê ava bikin û û û û desthilata Sûriye ava bikin. Ew û ev ecelekirina wan jî gi Gij alîkî dî wilo tu dixwaz didbîne yanî wilo hîn heya niha şêwir bi kes kir nekirine tirsiyek metirsiyek li cem xelkê Sûriye jî çêdike. Ji bo wilo ez dibêjim ev ev civat yanî îro rewşa Sûrî û û rew yanî bi şeklekî am di bin çavdêriya navdewletî de yê. Ji bo wêna jî çi qasî xelkê Sûriye karibin guhdar bin li wê ji bo alîkariya navdewletî bistînin îro firset heye. Ji bo wê Yanî giring e em li benda van biryara bin, em çilo karibin rê bidin ku alîkariya me bikin ji bo xatirê yanî êşa me zirartir xerabtir nebe, ji ber ku bê û bikeve bi rastî wê Sûriye yanî heya niha tiştekî baş e, tirsek mezin li ser xelkê Sûriye di nav xelkê de hebû lê tiştekî baş e bi tiştekî îro nebûye lê divê berdewam bibe yanî rehetî berdewam bibe îro. بەڕێز ئەحمەد ئەمەوێ لەسەر ینی ئەزمموونی ئێستا حکومداری بەڕاستی بەری تەحریر و شام قسە بکەین چکە هەموومانە زانین و جەنابیشت ئاماژەت پێدا یان لە ڕابردوو کاتێک کە بەرەی نوسڕە هەیە یعنی ئەمە بەڕاستی ڕوتێکی تیرۆریستیە و دواتر کە ینی ئەمانە دەبنە بەری تەحریر و شام بە هەمان شێوە ینی لە قائیمەی ئیرهابی ئەمریکا و وڵاتانی ئەوروپادا هەن تەنانەت سەرکردەکەیان کە ئەبو محەمەد جۆلانیە یانی ئەویش خۆی داواکراوە لەلایەن ئەمریکاوە بەڵام یعنی ڕابردووی حکومداری یعنی بەری تەحریر و شام لە ئیدلب و دەسەڵاتدارێتی ئەبو محەمەد جۆلانی لە ئیدلب دەریەخا بەڕاستی میانڕەو بووە لە حکومڕانیدا لەوێ و زۆرێک لە خەڵکی ئەو ناوچانە یعنی لە حکومڕانی ئەو ڕازی بوون. ئێستەش کاتێک کە هەموو سووریا و زۆربەی سووریا دەکەوێتە دەستی بەری تەحریر و شام و ئەوان حکوومەتی ڕاگوزەر پێگەیەنن، پێت وایە یەعنی عەقڵیەتی ئەمان لە ئێستادا گۆڕاوە بە ئاڕاستەی دەوڵەتداری و بە ئاڕاستەی مەدەنیەت و دیموکراسی و خۆگونجاندن و هەماهەنگی لەگەڵ وڵاتانی زلهێز و ئیسرائیل و هەرێمایەتی و ناوچەکە؟ یەعنی تێڕوانینت چۆنە وەکو سیاسەتڤانێک بۆ ئەم بابەتەی بە تایبەتی تەحریر و شام و خودی سەرکردەکەی کە ئەبو محەمەد جۆلانیە؟ یەنی نەژ ئانا دە ئەو یەنی ئەو دیراساتێ گ لسەر جۆلانی هاتنە نیڤساندن دبێژن یەنی گەلەکی لسەر وی هاتی خەبتاندن بلکی ئەمریکان و بریتانی نەژ ئیرۆ دە خواستن ژ وەک ژ جەم قاعیدە کەسەکی بینن بەدلەکی لێ کن ولۆ ژی یەنی حەتا د مەژی وی دی ژی وی باژۆن بەرگ کەسەکی کaribe nerînek nihtir ji bo Sûriya sankî misilman e erê lê wilo jî dîtina wî ji bo xatirê wek te kerem kir got hukimraniyek karibe û li Edlib bi rastî karîbû yanî ne wek mentiqa Efrînê wek mentiqa Cerabl ew ciyê ku destê. Ceyş el-Wetenî Sûrî dî ew deverên xerab in, însanên gelekî biradayî ne, tiştê xerab û ne nikarin di roja li cîk ji xêrî diziyê û xerabiyê û êş nikarin bigihînin xelkê. Lê Heyet Tehrîr Şam li Idlibê û derdora wêna wek di yanî wek dewletekê xelk jê ne jê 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 ne yanî aciz bûn bi yanî Tecriba wî na di wir de karîbû yanî xwe bide nîşandan, belkî evê hişt gi ew hêzê ku gi alîkariya wî bikin îro gi çawa karibin yekî wek wî karibin bihêlê gi bigihê heya Şamê, bêgoman eveya ne bê biryarek ne wilo bi rehet hatî çêkirin bo û ew jî însanekî pragmatî ye, yên gotinê wî tu lê guhdarî dike yanî wek min bihîst yanî şerîkak Brîtanî Îro yanî amadebûna gotinî wî û tesrîhatî wî ew jêr hazir dike. Yanî ew jêr cîhazek heye ku çilo karî bibêje çi, li ku çi bibêje, her li ku dekê. Heta çûna wî meselen çû qel'ê piştî elema Tirkiye li elema yanî a Sûrî a yanî a berê yanî ew hat daqil ji bo bibêje na wela ême em ne ew in. Erê rastî çû çû camiya Emewî bes lê li mêj nekir li wir gotinek got. Du tişta dibêje. Wek misilman misilman e lê wilo jî gotina gi di wir digot karîbû yanî yanî rehetîkê bide. Her wiha jî tiştê gi biryarê gi stendin di Şamê de ya li Helebê ya li deverê din ya di cayê eqeliyata de mesela bi nisbet kurd gotine gelek xweş rehet gotin û kurd jî em bi wan şanaz in di dîroka Sûriye de xebitîne wek dibêje alîkar bûn bi avakirina vî welatî re û birayê me ne û û welatiyê me ne û em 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 birayê hev in di Sûriye de em karibin bi Sûriya pêşeroj de bi hev re ev nerîn bêgoman rehetiyek wilo jî bi tîcahê elewiya û xelkê din û tewaifê din karîbû nerînekê rehet bide. Bêgoman ev ev tiştekî baş e lê dîsa dibîne ev ne tenê yanî Colanî ye ne tenê yanî tu dizane di hêzên xaseten di van hêzên bi vî rengî hanê Yanî carna vîdyo hatin jî wilo mere lê guhdarî dike bi rengê DAIŞ didine re teserruf dike. Yanî ne hema wilo wê Colanî tenê be. Divê ev Colanî bibe yanî hevbeşê yanî ev hêzên siyasî wekî din tev lê bibin ki karibin van mesela debit bikin bi hev re rê li pêşiya heta ji Heyet Tehrîr Şam ê ki dixwazin wan ecindatê îslamî û ew nerînê ki cema El Qaîde wana Divê ew rê li pêşiyayê bê girtin, ne yanî wek min got ne tenê Colanî tenê di vê emeliyê de, ê derdora wî jî hene, gelo hîn di wî mejî de ne, di wê seqafetê de ne, rast e îro yanî gelek eşkayî biryarî wî hene ji bo xatirê kes ti cewaziyê neke û tecawuzata ser mafê xelkê û nêzîkî xelkê nebe, lê sibek istiqrar çêbibe wek ereb bê îtmesken li heta îtmeken û tecriba îslamiya jî li mexabin yanî di tecriba xwe de heger em bibêjin li li Mesir û wilo jî li Tirkiye û Heya anha da xuyakirin ku taliya talî vedigerin wan nerîn û dîtinê ku nikaribin nerînek wetenî am li xelkê biner. Bale. Sebaret be bêne ser qeziyeyê Kurd. Kurd hemû zanîn yanî li Rojavayê Kurdistan yanî her pêş em rûdawane ke rû bidat yanî deselatdarî xۆی هەبووە و حکومداری خۆی هەبووە حکومڕانیشی بەرفراوانیشی هەبووە و هێزی سەربازی و ئەمنی خۆشی هەبوو توانیوێتی ینی کانتۆنەکانی خۆی بپارێزێ لە بەرامبەر داعش لە بەرامبەر هێرشەکانی تورکیا لە بەرامبەر هێرشەکانی هاوپەیمانی و ئالیگر و لایەنگرانی تورکیاشدا و دواتر کە ئەم ڕووداوانە ڕووەدات یانی بەرەی تەحریر و شام وەکو جەنابت ئاماژەی پێدەی یانی هەمانگییان هەبووە لەگەڵ کورد لەگەڵ هێزەکانی ئەسەدە و تاوەکو ئێستا ئەوان یانی کردەوەیەکی خراپ یاخود چۆنەڵی شەڕکەرانەیان بەرامبەر بە کورد نەبووە کورد لە ئایندەی سووریادا یانی چی دەکات؟ ئەوەی کە کورد دەیەوێت لە ئایندەی سووریادا بۆ خۆی بیچەسپێنێ و جێی بکاتەوە لە ئێستادا چییە؟ شوا ینی وەک دەکرم کرد دۆزا کوردی لە سووریا دۆزەک ینی gelek wilo taqîdatê wê hene û tişta li pêşiya wê jî wek bi erebî dibê tehediyat gelek mezin in yani û hinek kêmasî di nav بەڵێ. بەڵێ پێچێ پەیوەندیەکەمان لەگەڵ بەڕێز. ئەحمەد سلێمان سیاسەتڤان کە لە قامیشلۆ لەگەڵمانە چڕاوێگە برادران بتوانن ینی پەیوەندیەکەی ئامادە بکەنەوە بۆ ئێمە چونکە مەبەستمە بە تایبەتی لەسەر بابەتی کورد چونکە هەموومانە کورد لە ڕۆژاوی کوردستان یان یا لە ڕابردوو و لە ئێستاشدا توانیوتی ناوچەکانی خۆی بپارێزێ لە ڕووی ئاسایش و ئەمن و هەروەها هێزێکی تۆکمەی سەربازی هەیە کە بەڕاستی یانی لە ڕووی هاوپەیمانیشەوە هاوپەیمانێکی سەرەکی ئەمریکا و هاوپەیمانی نێودەوڵەتیە لە شەڕی دژی تیرۆر و هەروەها لە ناوبردنی داعش لە ناوچەکانیان. هەمووشمانە زانین هەر لە سەرەتای ئەم ڕووداوانەی کە ڕوویدا لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا بە تایبەتی لە هەشتی مانگ یانی ئەمریکا ئەوەی ڕاگەیاند ڕاستە ئەوان ینی لە نزیکەوە چاودێری ئەم ڕەوشە نوێ دەکەن کە لە سووریا هاتۆتە ئاراوە لە دوای ئەسەد و لە دوای باڵادەستبوونی بەرەی تەحریر و شام و ئۆپۆزسیۆنی ئەو وڵاتە بەڵام ئەوان ئەمریکا یانی خۆیان دەڵێن نایەنەوێ دەخالەت بکەن لە ڕووداوەکانی سووریادا، بەڵام ئەوەی نەشاردۆتەوە ئەمریکا کە هێزەکانی ئەمێنێتەوە لە سووریادا کە بە دیاریکراوی هەمووشمان زانین هێزەکانی ئەمریکا لە کوێیە یانی زیاتر لە ڕۆژاوی کوردستان وەروها دانیشان ناوە بۆی کە بەردەوامە بن لەسەر ئەو هاوپەیمانێتی و ئەو پێکەوە کارکردنەی کە لەگەڵ هێزەکانی سووریای دیموکرات هەیانە لەو وڵاتە بۆ لەناوبردنی داعش و هەروەها سەرهەڵنەدانەوەی تیرۆرستانی داعش لە سووریا و بە دیاریکراوی لە ناوچەکانی یانی ڕۆژهەڵاتی سووریا و باکووری سووریا و سەرجەم ئەو ناوچانی دیکە کە یانی داعش بە دیاریکراوی تا ئێستاش شانەی نووستووی هەیە لە زۆرێک لە ناوچەکانی سووریادا. ئەمڕۆ ینی گۆڕانکاریەکان کە خێرا ڕوویان داوە لە سووریا ینی ئەوەتا زۆربەی وڵاتان چاودێری ڕەوشی سووریا دەکەن ینی یەکێک لەوانەی کە لە ڕابردوودا بەرژەوەندی باڵای هەبوو لە وڵاتە رووسیا بۆ هەروەها ئێران بۆ ئێران هەر لە سەرەتای ڕووداوەکان تا ڕادەیەک ینی پشتگیریان لە بەشار ئەسەد نەکرد، بەشار ئەسەد لە ماوەیەکی کورتدا یانی خۆی پێ ڕانەگیرا لە بەردەم هێرشەکانی ئۆپۆسیۆن و بەرەی تەحریر شام، بۆیە بە ناچاری دەسەڵاتی ڕادەست کرد و ئەو وڵاتەی بەجێهێشت خۆی و خێزانەکەی. بەڵێ ئەگەر بەڕێز ئەحمەد سڵیمان ئامادە بوو دەچمەوە لای بۆی کە یەک دوو پرسی دیکە هەیە لەگەڵی بیوروژێنم بتوانم یانی ڕای بەڕێزیان وەکو سیاسەتمەدارێک وەکو سیاسەتڤانێک لەسەر ئایندەی یانی کورد لە سووریای نوێ و هەروەها ئایندەی کورد لە حکومڕانی دیموکراسی و هەروەها سووریای نوێدا چییە بێ دیارە پەیوەندەکەمان لەگەڵ بەڕێز ئەحمەد سلێمان ئامادە نابێتەوە. من سوپاسی بەڕێز ئەحمەد سلێمان سیاسەتڤان کە ڕاستەوخۆ لە ڕێگای سکایپۆ لە قامیشلۆ لەگەڵمان بوو لە بەرنامەی پانۆراما بەشدار بوو لەگەڵمانە. بەڵێ سوپاس بۆ ئێوەش بینەرانی بەڕێز کە تاوەکو ئەم ساتە بینەری پانۆراما بوون. خواتان لەگەڵ.